Duh bînerên hêja me ji we re gotibû ku wê koma nihan û ya dawî ya koçberên Efrînê ber bi warê xwe ve herin. Îcar ev kom vê sibê yên bi taybet li bajarên herêma Cizîrê diman ber bi warê xwe ve bi rê ketin. Bi taybet jî dayik û bavên temenmezin bi kêfxweşiyek gelekî mezin li ber awazên Efrînî ber bi warê Zeytûnê ve bi rê ketin. Cîgirê Fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn ê Parêzgeha Hesekê Mehmûd Xelîl û endamê Koma Serokkomariyê ya Şopandina Peymana 29ê Çileyê Doktor Mustafa Ebdî amade bûn, bi şaxên zeytûnan an bi şaxê darê zeytûnan xatir ji koçberan xwestin. Bi berî vê jî di dehê Hizêranê de kerwanê heştemîn ku nêzîkî 1700 malbat bûn ber bi warê xwe Efrînê ve birê ketin. Ya de tu çi dibêjî? Çi dibêjî? Efrîn, elhamdulillah bû jî niha solan badigerin Efrînê xwe xwe yo bo bi bereket bêjin. Ser serê ser çava Efrînê, Efrînê şêrînê Efrînê.